em bi rastî gelek dêşin. Ev bûyerê bêjim naka ûra çêdibin. Bi rastî cardin êzîdiyê me derbekî gelek ran dixwin hergav û em gelek xemgînin bo wan. Em gelek xemgînin û em xemgîniya wan jî êşa wan jî parve dikin. Bi rastî em nizanin em çi dikarin bikin, em çawa diaspora devre em dikarin deng bidin. Deng bidin dinyayê wekî karesatekî din çêdibe serê êzîdiyê me û alîkar bin wekî bûyerê sa yani ez hêvî dikim wekî bûyerê sa qet nebin yani êzîdiyê me eş tê xwazin bi rastî jî evana jiyanekî aram dixwazin û ez hêvî darim wekî alîkariya internasyonal Kurdê me her parçe bêjim û jî Amerîkayê kar bikin, em jî Ewropayê bikin. Wekî karekî sa bêkirin alîkar bin piştgiriya milletê me bikin. û ez dixwazim cardin silav ez zanim îro bi rastî jî halê wan ne baş e. Ez dixwazim cardin dubare bikim. Em êşê wa parve dikin. Ez hêvî darim wekî ûn yani ji vê karesetê bavayekî zû xilas bin û alîkarî bêwa û em bi waran e em hez dikin û dilê me danin.